Di van demên dawî de hunermend, nivîskar û şêwekarên Kurd çi ji Ewropa çi jî ji beşên din yên Kurdistanê tên li vê derê li Herêma Kurdistanê çalakiyên xwe dikin. Dema ku vedigerin jî pir memnûn vedigerin. Yek ji wan şêwekareke ji Rojavayê Kurdistanê ji bajarê Qamişlo ye. Li vê derê li Hewlêrê pêşangehek vekir. Ew ne tenê şêwekar e lê endezyar e jî. Rojîn Hisên e, yekemîn pêşangeha xwe li Hewlêrê li Hola Medya vekiriye. Hevkara me Helebçe Sedûn serdana pêşangeha Rojînê kir û ji me re ev raport amade kir. Êş û azarên penaberiya xwe di vê tabloyê de nîşan dide. Tevî derbasbûna 12 salan li ser şerê Sûriyê, lê hîşta koçberî û derbederî çîroka her şêwekarekî Rojavayê Kurdistanê ye. Rojîn keça bajarê Qamişlo ye. Bi rêya 45 tabloyên xwe behsa êşa Kurdên Rojavayê Kurdistanê dike, bi taybet pirsa jinê. Gelekî ez pê dişiyam wexta min ev tablon çêdikir. Ser êşa min î kurdî ye, ser êşa Kurdên Rojavan bi taybetî yanî barkirin û êş dîtin gelekî dûrî welatê xwe ketin, dûrî kesê xwe ketin, dûrî zarokê xwe ketin. Gelekî min dixwest ez vî tiştî ez bihê ev êşa êk di nava millet dimayê ez daxim ser tabloyên biştexile bigiyê ruhê însan. Rojîn bi xwe endizyariya kompûter xwendiye. Lê şêwekarî li ser endizyariyê re dît. Piştî heşt salan di warê şêwekariyê de ev yekem pêşangeha wê ye. Berî niha tabloyên xwe di karê xêrxwazî de bi kar tînan. Teqrîba du sala ez war pê dişixulim. Bes tabloyên berê ew hemû min kirin wek ne firotin bû yanî menih bû ji xelkê re diecibandin ji bo alîkariya miletê me kurdê me nî Sûriya bikin. Sewa eno nexweşik ba her yek meselen dieciband lewhak tiştek digot tu nafiroşi min digot na bes dikari meselen xwarinkê ji malek feqîr re bibe dermankî raçêtakê ji yekî nexweş re bikire ev tişt xelas heqê min digiyê min yanî. Me eno her lewhak jê ji ê me wexta diçû Ez dihesiyam perçak ji rihê min fêr diçû yanî. Du sal e mijîlî amadekirina vê pêşangehê dikir. Piraniya babetên ku Rojîn behs dike, jin, hejêkirin, kurdayetî, koçberî û jiyan bi xweşî û nexweşiyên xwe ve. Wexta ez hatim lewhê Rojîn dîtin, ez serxweş ketim di nav renga de. Rengê gelkî xweş in, germ heye, cemidî jî heye. Rast e cara yekemîn e tecrîbayê bi hevqas tablo. Şaştî hene ne tune ne bes tiştê xweş û keça kurd xelkê Rojava bi vî şiklî dişixule û bi vê xurtbûnê ne fedî ne adat û teqalîd giş kena dire spasiyayê dikim gelkî xweş bû. تابلۆکانی زۆر زۆر جوانن زۆر باشن هەتا لە ڕووی پێکهاتەی ئینشائی زۆر جوانن و فەراغ و خەتی زۆر جوانن یعنی تەناسوقی ڕەنگی زۆر جوانن هەندێکی دیکەی کە پێشتر دروستی کردووە پێ تەجروبەکەی هێشتا کە نازج نەبووە فەرقی هەیە لەگەڵ ئەو تەجروبە تازانەی کە وەکو تابلۆ گەورەکانی دروست کردووە. یەکەم گاڤە لێ نە گاڤا داویێیە. Xewnên Rojîn li cem vê pêşangehê ranawesta. Nîzîk wê pêşangeheke din li bajarê Silêmaniyê veke. Helebçe Sedûn, Rûdaw, Hewlêr. Ji tiştê ciwan re bêjin ciwan e yanî hem tablo ciwan in hem jî şêwekara me ciwan e. Rojîn Hesên şêw pêşangeha wê îro dest pê kir sibê jî berdewam dike. Bi xwe li stûdyo Mîvana min e Rojîn tu bi xêr hatî. Kincê te gelekî xweşik in. Tu jî ciwan î. Ev te bi xwe ji xwe re tensîq kiriye yan jî? Erê min dixwest roja pêşengehê bi taybetî yanî ez cilekî kurdî li xwe kim yanî wek tiştekî folklor kurdî ji xwe re bisemimînim ez bi xwe. Te bi xwe ji xwe re tesmîm kiriye. Di rojê adî de rojê normal de yek van xwe nakê ne? Na ekîd na. Murasebet. Nikarim na piçekî lo giran in yanî ino tu her û bê û. Wellahî rast e. Baş e mesela min li tabloyên te nihêrî. Gelek profesyonel ciwan te ev tablo çêkirine. Şêwekareke profesyonelî lê tiştî ji bo min wisa cihê meraqê bû. Sebeb çi ye çima te heta niha tu pêşangeh venekirine? Ev teqrîba dor heşt sal e me çêdikirin, me tablo çêdikirin ji bo alîkariya miletê xwe bikim ê Rojavayê bi taybetî yanî. Bes gelekî ew jî kêfxweş dibûm yanî ez mirtah bûm yanî. Gelek xelkê ji min dipirsî ka çima tu meredê ve nakê, gelek dawat ji min dihatin ji hemû dewleta Elmanya, Misir, Îraq, Sûriya. No ez bişarikînim. No çima meselen estazên gelekî mezin difend şixulê min didîtin îşê min digot çima heta ana meselen te mehredik xas ji xwe re vernekiriye ya wilo. Ev tişt ino zerfek xas bû min dixwest ez wilo tiştekî. Te çawa alîkarî xelkê dikir? Yek dihat meselen mala me ya ser Facebookê ew tablo didît ser messenger ji min re diaxifî. Kanî tu difiroşî meselen walla ne nûz difiroşim bes heger meselen qîmetek besît bi heta lew çilo bi yanî min dida yanî min li nû ne ez ser ez naseerînim ez lewhatê xwe ebeden leno li cem min na nayên seerandin yanî. Xelk dikire Rojîn yanî xelkek heye peran bide tabloyan bikire? Ana kêm in. Ana bi nisbî vê thiqafeta hanê bi a şerqî piçekî kêm e. Ez dihesim a gelek kêm e. Lê hene. Ne ino tune in a gelek. Baş e. Lê te bi tenê vekir. Erê min bi tenê vekir. Te çima bi tenê vekir? Ew wek ino piştî vê sebra han min dixwest îca tiştekî wilo ji xwe re çêkim. Ê erê yani ez dihesim ne ino yani xurûr ya tiştek ez hesim ino meredek mutekamil bû yani. نوعا ما طبعا ne رأيا متنê jî رأيا أساتذة الفن يعني أري ف ez ne bi hacetê eno gelekî muşarekat dikim no xelas. Tu behsa çi dikî di van tabloyan de? Tabloyê min giş behsa ez ser welat min daniye, ser êşê wan, ser birçîbûna wan, daxwaziyê wan çi ne. Xewnên wa, xeyalên wa, erê em ser şehîda, ser evîndara gelekî tiştekî yanî gelek tişt min xistine tabloyê xwe de. Çend tabloyan tu beşdarî yan jî te ev pêşangeh vekir? Çend tabloyan? Ev pêşangeh 45 tablo min erd kirine. Ne kêm in. Baş in. Baş in yanî. Hîn jî hebûn bes ji min digot cî tine yanî ino pira tişt. Baş e. Tu van tabloyan li ku derê çê dikî? Cihê te atolyeke te taybet, cihekî taybet heye? Taybet na wala cihekî taybet tune ye. Taban gelekî min zehmetî jî dît di malê de hinek tabloyên min mezin hebû. Û mal taban biçûk e. Fa zehmet bû erê gelekî. Car erê taban min dihesam fikram carê dicezi'e ez piçekî li vir çêkim wilo. Bes elhemdulillah baş bû yanî gelekî baş bû. Min xwe meşand. Ne mal nabêjin ev van tabloyan cihê girtine bibe derve bibe cihekî din muşkile ji te re dernakeve di mal de. Na na elhemdulillah yanî na tebîî yanî. Baş e min bihîst tu endezyarê jî muhendiseyê jî te çi xwendiye? Muhendîsa hasibat im. Aha. Aha. Hem muhendiseyê hem jî şêwekarî tu bêhtir weke ku ez pê dihesim tu bêhtir bi alî şêwekarî ve diçî. Ekîd. Ekîd. Ala esas berî du sala me teçhîza rîsalê doktora di hendesê dikir. Erê fa bes me dî bêhtir ez nêzîka resmim, fenim, karê huneriyê. Cem min tiştekî pîroz e yanî. Ez nikarim bêyî wê yanî. Baş e meselen tu keçeke zîrekî, şêwekareke zîrekî difikirî peymangehekê, mehedekê vekî kesên din fêrî vî karî bikî? Tiştek me heye, ê me fikrak me heye ser karê huneriyê. Ez dihesim yanî belkî nizam ana neqid gelekî jî ji bên ser va ştixaliyê me lê fen ez dihesim ne telîm e, fen mewhîbake bi însan re çêdibe. Û taban di karê huneriyê de jî mewhîbe, îbda, mewhîbe muhimtir e ji telîmê yanî. Ez hesim ew şexsê ez wî bînim ez bêwer ez te bielimînim ya xelk dixwazin meselen ka wele zarê me jî wek xwe derx. Ev ştixalî gelekî xelat e. Aha. Gerek e di ruhê yekî de. Di ruhê wî de ye. Xaseten karê huneriyê. Di ruhê însan de, di ruhê wî çêdibe. Ne teknîk e. Ne teknîk e. Teknîk muhim e. Heye. Lê îbda, mewhîbe muhimtir e bi gelekî. Baş e, mewhîba te di şêwekariyê de kengî derket? Ji biçûkanî de. Ez. Keng çend salî? Ez biçûkanî de hîn ez zarok bim. Carê defterê min ê resim an sêwana an saetê min ê îbtîdaî ji îbtîdaî de ji min distandin digone evaya min nadin te meselen. Xelas bira evaya ji me re em ê hîfazê pê bikin di meredê medreseyê de di. Yanî te tu ji cem xwe fêr bûye? Erê teban. Aha yanî ev tabloyên ku te niha çêkirine te li akademiyekê li peymangehekê nexwendiye? Na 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 ebeden ebeden. Mewhîba te xurt e. Ez tabloyan dibînim. Dikarin careke din wan tabloyan derxin em bibînin. Bi rastî tabloyan gelekî profesyonel te çêkirine. Kesên ku hatine pêşangehê, nerînên wan çi bûn li ser van tabloyên te? Giş îcabî bûn, giş tiştekî gelekî xweş bûn, giş xasen ev kes kesê hatin bi taybetî giş ê finûn teşkîlî bûn. Tilab hatin, doktor hatin, istaz hatin. Xelkê Rojhilat bûn heta ino doktor ji wan dera jî hatin. Giş talî wa gelekî xweş bûn. Bi rastî ew jî gelekî yanî wek duamekê teşcîekê dan min yanî. Ev min çima me'red vekir ez bi hacet bûm ji ber ino gelekî ez dihesiyam ino alim nêzîka tabloyê min in. Taban êm tiştekî min ez bes ser sefha xwe şexsî derdixim a ser Facebook. Me didî gelekî alim hicvî karê me dikin yanî û ştexaliyê wa gelekî xweş in fa tiştê muhim ji me re ino ez nêzîkî dilê wa bim ez nêzîkî xewnê wa bim xeyalê gelekî kêfa min jê duhmek mezin ji min re. Planên te çi ne? Projeyên te çi ne dema pêş te? Tê çi bikî? Her her berdewam bikî vek Erê teb'an ez ê berdewam bikim teb'an heya heya ew tiştekî tu xwîna min de yî ez nikarim dev jê berdimê yanî. Rojin jê carê 10 saet ez karim biresimînim û ziyadtir yanî a. Gelekî spas a kerem ke. Na tabî Rabbî bes ew tiştekî dijî min teşcîh kir ino gelekî talebe dihatin ji hemû dewletê alemê we ez gelekî teşcîha a esasî ino min didî tabloyê min ser gelek pertûkan ew gelek ew tişt min re bi seraha yani teşcîhek mezin bû yanî dehmekî mezin. Me jî Tu kirî mîvana xwe, ev jî teşcîeke, piştgiriyeke ji bo te û her demê serkeftî bî, kêfxweş bî. Gelekî spas Rojîn Hisên, şêwekar û endezyara Kurd. Mala te ava. Zor spas ji bo we jî gelekî kêfxweş bûm dîtina we. Mala we jî ava temaşevanên hêja we temaşe kir heta sibe saet heft bimînin di xweşiyê de bi xatirê we.